Ji destpêka krîza Sûriyê bi hezaran welatiyên Sûrî penaberî Iraqê û Herêma Kurdistanê bûn, lê deverên cuda cuda belav bûn. Li gorî ku Rêxistina Netewên Yekgirtî ya Karûbarên Penaberan di 31ê meha yekê sala 2019 an amarên hejmara penaberên Sûrî yên ku li Iraqê û Herêma Kurdistanê dimînin belav kir ku hejmara wan penaberan gihiştiye 252,451 penaberî, wate 79,778 malbatî û ji wan 94,387 di kampan de dijîn, wate 37 ji sedî ji hejmara penaberên giştî û 158,064 penaberî, wate 63 ji sedî ji hejmara penaberên giştî lê deverên cuda cuda ji dervey kampan dijîn. Hejmara penaberên Sûrî li Iraqê û Herêma Kurdistanê li gorî parêzgehan ev ne. Lê parêzgeha Hewlêrê 128,505 penaber, wate nêzîkî 43,112 malbatî, wate 50.9 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî lê wê deverê. Lê dervey kampên Hewlêrê 97,956 penaber, wate 35,916 malbat, wate nêzîkî 38.8 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî. Lê kampên yên ser bi Hewlêrê ve wiha belav dibin. Lê kampa Darşikran 11,770 penaberî, wate 2658 malbatî, wate nêzîkî 4.66 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî. Kampa Qoşteba 8128 penaberî, wate nêzîkî 1994 malbatî, wate nêzîkî 3.22 ji hejmara penaberên Sûrî. Kampa Gewregosk 7788 kesî, wate 1917 malbatî, wate nêzîkî 3.08 ji hejmara penaberên Sûrî. Kampa Basirma 2863 penaberî, wate nêzîkî 627 malbatî, wate nêzîkî 1.13 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî. Hejmara giştî ya penaberên Sûrî li parêzgeha Duhokê 88,447 penaberî, wate nêzîkî 24,478 malbatî, wate nêzîkî 35.04 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî li Iraq û Herêma Kurdistanê cihê xwe digirin. Ku ji wan 33,860 penaberî, wate nêzîkî 11,036 malbatî, wate nêzîkî 13.14 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî li dervey kampên Duhokê dimînin. Her wiha wiha li kampên ser bi parêzgeha Duhokê ve cihê xwe digirin. Kampa Domîz 1 33,977 penaberî, wate nêzîkî 8574 malbatî, wate nêzîkî 13.46 ji sedî ji hejmara giştî ya penaberên Sûrî. Lê kampa Domîz 2 10,574 penaberî, wate nêzîkî 2552 malbatî, wate nêzîkî 4.19 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî. Kampa Goêlan 8934 penaberî, wate nêzîkî 2037 malbatî, wate nêzîkî 3.54 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî. Kampa Akrê her wiha li Akrê 1102 penaberî lê dimînin, wate nêzîkî 279 malbatî, wate nêzîkî 0.44 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî. Lê parêzgeha Silêmaniyê 32,361 penaberî, wate nêzîkî 10,943 malbatî, wate 12.81 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî û ji wan li dervey kampên ser bi parêzgeha Silêmaniyê ve 23,401 penaberî, wate nêzîkî 8705 malbatî, wate nêzîkî 9275 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî. Li kampên ser bi parêzgeha Silêmaniyê ve wiha belav dibin. Kampa Erbed 8940 penaberî, wate 2238 malbatî, wate nêzîkî 3.54 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî. Lê deverên din 3158 penaberî, wate nêzîkî 1245 malbatî, wate nêzîkî 1.25 ji sedî ji hejmara penaberên Sûrî. Li gorî kesên ku li Iraqê û Herêma Kurdistanê penaber bûne, li gorî deverên ku jê hatine wiha ne. Li parêzgeha Hewlêrê 28.9 ji sedî ji parêzgeha Hesekê ne, 4.3 ji sedî ji parêzgeha Şamê ne, 15.4 ji sedî ji parêzgeha Helebê ne, 2.3 ji sedî ji parêzgeha Reqayê ne. Li parêzgeha Duhokê 27 ji sedî ji parêzgeha Hesekê ne, 5 ji sedî ji parêzgeha Şamê ne, 3.2 ji sedî ji parêzgeha Helebê ne, 0.1 ji parêzgeha Reqayê ne. Li parêzgeha Silêmaniyê 4.9 ji sedî ji parêzgeha Hesekê ne, 0.4 ji sedî ji parêzgeha Şamê ne, 6.9 ji sedî ji parêzgeha Helebê ne, 0.8 ji sedî ji parêzgeha Dêrazorê ne û 4 ji sedî ji deverê din in.